دایک بداره دلاری لوره کرم لوره دلاری لوره Tiyatro İklim Lenkarê rewîtiya Pîpa Baka di nav lîstikeka şanoyê da di nû da didevejandin. Ev lîstik ji aliyê İsmet Çetinkayeva hatiye nivîsîn û Dilek Yıldız jî derhêneriya vê lîstikê dike. Çîroka Pîpa Baka û hevala wê Silvia Maro di heştê Edara 2008 da li Milanoyê dest pê dike. Ew bi rêwîtiyeka Buka Aştiyê xeta rêya xwe Slovenya, Hırvatistan, Bosna, Bulgaristan, Tirkiye, Suriye, Lübnan, Filistin, İsrail xêz dike û li Tel Avivê jî dixwaze ku dawî lêbîne. Lê dema tê Tirkiye piştî destdirêjiyekê Pîpa tê kuştin. Derhênerê lîstikê kuştina Pîpa wek kuştina hêviya mirov dibîne û vê yekê jî di nav qeyrana rojhilata navîn da diyar dike. Suriye'de patlayan bir savaş var. Yani bundan Li Sûriyê şerek dest pê kir û gelek êşî piştî wê şerê peqiya hawardorê. Pîpa regnê wê şerê di her warî de nîşan dide. Me xwast ku em hem balê bikişînin ser kuştina Pîpa û him jî şoreşek û evê derxistiye pêş carekê din bidin jiyandin. Maryam Haşarxanî, Ebrar, Melike Uçar û Dilek Yıldız di vê şanoyê da lîstikvaniyê dikin. Maryam Haşarxanî bi xwe welatiyê Îranê ye û li Tirkiye perwerdeha şano digire. Ew di derheqê vê lîstikê da hestê xwe wiha bilêv dike. Ben İranlıyım. Türkiye'ye tiyatro okumak için geldim. Ez bi xwe Îranî me. Ji bo perwerdeha şano hatim Tirkiyeyê. Ez bextewarim ku di lîstikê wiha da dilîzim. Pîpa jineke gelek taybet e û ev jî bi xwe şanoger e. Ev di hawerdorekî şer de rewîtiyek bi hempa dimeşîne. Ji bo min wek feyzeke mezin e. umursamazlığımızdan yakaladı bizi. Umursamazlığımızdan doğan Pîpa Baka şiirinin yazarıyım. Ez nivîskarê Pîpa me. Lê ev bi xwe helbestek bû min bi avayekî şano ew nivîsî. Di sala 2008 de hatibû nivîsandin. Li ser daxwazê derhenerê me min ew revîze kir û bi stayla şano nivîsî. Pîpa Baka bi xwe aktivîstekî aştiyê ye. Ew dema ji İtalyayê derdikeve difikire ku pêwîst e bi hemû mirovan re bawerî hebe. Lê di encama rêwîtiya wê da ev hêviya wê di nivî da dimîne. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara. Kadındır sanırım düşünsem sevince. Erkek düşünsem darlanırım. İçimi basar sıkıntı.